ji Sûrên te parastî heta hewselê, ji deriyê çiyê heta pira dehderî. Ji wê gira qirqlar daxî heta girê mastfiroşê, ji bedena gullexwarî heta birînên hezar sala. Tu her warek xweşikî amet, tu her bijî amet. Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja nanûdan vê hefteyê dîsal Amedê ye. Li Amedê wekî tê zanîn xwarinên xweş hene ji ber wê yekî em diçin digerin tên carekî dîl Amedê dieleqin û em li vê derê bernameyekî nû em dest pê dikin. Em niha li serê girê mastfiroşê ne, ev der girekî dervê Amedê ye, lê belê hema bêje di nava bajêr de maye. Her wiha li aliyekî me girê Talay heye, li pişt me jî Amede. Niha ji vê derê em ê herin nava Amedê li wê derê xwaringehekî û ji we re xwarinekî xweş em hêvî dikin ku em çêkin. Em dest bi gera xwe yê Amedê dikin û hûn jî bi me re bin. Ji dervê bajêr dest pê kir em hatin nava bajêr. Em dixwazin xwarinên xweş bibînin li vî bajarî. Amed di hêla xwarin çêkirinê de cihek dewlemend e. Em jî dixwazin vê dewlemendiyê bînin ser ekranên we. Vay xêratî, Çavay. spas dikim başım, tu çavay? Valla ez jî başim sağ bê spas dikim. Me got em hatin li Amedê em geriyan me gom îro çi çêkin. Em hene ku derê me navê goşto bihîst em hatin me gom li goşto bibine mêvan kekê viral li cem me ye. Serçevera. Mêvanê te ne. Tu başî? Çok şükür başım, tu çavay? İşkar. Bu xwedî işkar ya carna baş e, carna ne baş, ev jî bûne wek welata. Başe. Rewşa ve Kek viral û jinêz ve gerek naz bikin şanogerekî kevne kevnare bi sala vê karê meşandiye qederê 20 sala zêdetir çêbû ne? Evet, 29 sal. 29 sala şanogerî dike, lêstikmanî dike, îro jî Aşpêjiyê dike. Aşpêjiyê dike. Kawşerê çay kişi bidim te. Ka çayekî jî bideme. Em sohbeta xwe berdam kirin. Belê wek me got em hatine goşto xwaringehekî nû he li Amedê lê belê taybetiya wî yek ji navê li xweşê me çû em hatin ê di duwa jî xwe vê dirê ê ku vê dirê birêve dibe kekê viral şanogerekî kevne her wiha bi sala vê karê meşandiye îro jî ji ber ku piştî ku qayyûm avêtin ser belediya ew jî xebatkarekî şaredariyê bû. Piştî ku qayyûm hat ser şaredariya ne wisa Erê. têk viral. Evet. Piştî wî te dev ji kar berda. Mi istifa kir. Tabii, xwe istifa kir. El Büyükşehir'e dişoğluyam, Nişano'ya dişoğluyam, Nişano'ya dikir li kadroya mı li Suriye bu. Dema ku kayyum hat Suriye, yani de pazar hoşum da nevisame derxis, meda çopi, zabıtayı beborine, minus de hevala. Meda hava istifa xuda, hevar kedin eji, şko tapayut. İca te istifa kir piştî hûn demekî vala man. Hema bence nezi haşt mağam valam. Ma piştire goştoş ku derket. Xwedê goşto şikur derket, yani pêwîst bû ku ez karekî bikim. Min dixwest tiştekî dine, yani çawa mekanekî li ser hunerê bikarbînim. Lê min hir hem perê min tune, Erê. derê her tiştî pere lazim ez ji bo wî. û ew qajî wexta min tune, heta rokî çûm malê min hir kurê min heye dilgeş 14-15 salî ye. Goya em êdî naxwazim tu werî malê, min got çima oğlum xêr e, ku wexta tu tê malê bihêrstê, em aciz dibin. Ya çiwa bihêrstên?
گو حیاتتن اشته مگونا ولی حیامتن کریم بباریم من هرتنا درونی من نباشه حوجه کس کار کی بکن ولی ما درست رو یادم مدریار دو و دکانجی من هرت والایه مگو از köfte çekim مگو بری دورا من Yani bir avayı tedest bu aşpiyeji yani niyetamın ser çekirne köfte tane bu köfte masya dura من her köfte masıyla her deri heye az fikrim çab kim gofsem korne juda çekir ve dest bir fasulye haşkir turşka fasulye yani livir xwarnên em bêjin ku li her derî mirov kare bibîne jî hene û hinek xwarnên cuda jî hene taybet yani tabi çend caraz jî hatim em xwarnên xweş çêtkî rastî wek çi mesela kîja xwarna çêtkin mesela her rojane okey turşik heye taşka we heye fasulye turşka bi goşt heye turşka fasulye heye köfte heye mirîşk çêtkin û em jîra dibin bi Tirkî dibin şîlî soslu tavuk o kezev çêtkin serezgarê ciger roya çarşemê yani xwarin warnên cuda hûn çê dikin belê roya çarşemê balkêşî hûn çê dikin mesela îro em ji bo wê bi taybet jî hatin çavê we ronî tu ji bo me çi çekî îro bi Xwedê îro na lê sibê rojamaya boçê ye boç kebabî em çêtkin yani em ji îro da hatine çîne bi Xwedê yani hûn hatine lê îro 15-16 saat fırnê da dimîne yani îro em çêkin tabii ki em ana çêkirina wê mesela me goştê qûr bikin dîskê da bi cî bikin em ê bin bavên firnê dora royê jî nîvroyê wê amade be hûn ê were nîvro jî boçê bixwe niha ji îro de em hatin erê em ê vê xwarinê çêkin amade bikin bixne nava dîzikê erê nav dîzikê de çê erê dîskê da taybetiya wî jî herhalde erê ji xwe dîzikê da gerek de çêkin em şim ser tezgaha xwe em ê nîşanê temaşevanê xwe jî bidin erê û tu firnê de dipije di firna êzinga da û ji agir dûr gerek agir ne 16 saat minet firnê yani ama î li gorê 16 saat yani baş em ê her mala xwe îdî sibê mê werin tiştî ku erê pijiya îdî em ê sibê werin bixwin yani rojek em ê jî sabir bikin tiş nabe min wî bigote ji xwe roya çarşemê em boç çêtkin boç kebabî roya perşemê masiya çêtkin û sxumriya jî hemsê yani rojê me taybet hene û roya şemiyê jî em hûrû rovî çêtkin kî min bar müşterî jî va roja zanin dizanin tabii va li ser internet jî me dişopînin hişkî jî bike wî rojî erê li ser Facebookê li ser Instagramê me dişopînin dizanin û rojê xwe jî dizanin mesela yek ji boçî hez kir dizane ku her çarşem li vê derê boç tê çêkirin perşem masî tê çêkirin şemî kî min bar yani hûrû rovê tê çêkirin ev jî xwarinên baş yani miletê xwarinê gelek taybet miletê me jî hez dikin ji tabii hez dikin çi hez nekin xwarinên xweşin Kürt ji goş hez nekin dibe rast e baş em çaya xwe divexwin niha dixwazî hêdî em zêde temaşevanê xwe jî merak de neyîlin belê em çêkirina kebaba boçê ji bo temaşevanê xwe ev ê çêkin niha ji ber nan û dan em tarîfa xwarina didin belê yani ne tenê em ciya nas bikin û filan bêvan em bixwin û em her wiha tarîfa xwarina didin ku temaşevanê me jî bizanbin hem çawa tê çêkirin hem cî nas bikin belkî bixwaz bin her newê derê bixwin ê ku bixwazên mala xwe jî çêke belkî zehmetiya wî hebe lê dîsa jebê nîşan bidin eger ku yê niyet bikin jî dikarin werin cem te ji te qers bikin em nexwe dest bi xwarina xwe bikin temaşevanên hêja em li Amedê ne li xwaringeha goşto ne kekê vural wê îro ji me re kebaba boç çêke niha gavekî dî em ê nîşanê we bidin ka boç tiştekî çawa ye ji ku derê heywan çê dibe û bi çi awayê çê dibe em ê ya ji ber firahî nîşanê we bidin li benda me bin li me temaşe bikin Hûn dibînin xwaringeha goşto cihek biçûk û şîrîn e. Her wiha xwediyê xwaringehê jî ji ber pîşeya wî yê şanogerî piçek henekbaz e. Niha jî ji bo müşteriyên xwe yê dikandar xwarinê dibe.
Em hêvîdarin bi tevlî we em ê demek xweş derbas bikin li goştû. Belê me got em ê îro ji were kebaba boç çêkin. boçi. Nawsa em hatin me tezgeha xwe danî goştê xwe û dîska xwe û her Pîvazê wiha tu xwe, bêje. goştê xwe, pîvazê xwe, xweya xwe, dîska xwe û iskanek jî af. Ev malzemê me ev. Erê. Yo ma bêje tiştek tune ye. Nab xwe. Karê feqîriye. Goş maye lê. Kancem bên boç çi ye? Boç, boçka dewar e. Yani duvê Erê duvê dewar e. duvêyê ku ji laş derdikeve. Erê, erê. Saet xweş. Aynı ew e. Lê viya tiştek wisa ye ku wexta di dîskê di firnê da tê çêkirin wek loqum çê dibe. Bi Xwedê ez dibêjim ê ku viya bixwe Erê. tu carî ne kanser, ne pençerêj, ne nexweşî Tiştek pêre namîne. Teqqes Yani namîne. ji tenduristiyê re gelek baş et dî. Teqqes teqqes. Yani qasî sekatatê ev jî tiştekî girîng e. Ew ya hîn bûn baş çêbû bila temaşevanê me jî wiyekî bizanbin Erê. rastî jî berê jî bîstibû. Erê. Dibên bi taybet jî ji bo kesên ku nexweşî wanê hestiya hebin Hestiya bin. Erê erê ku parsiyê wan şikestî bin, negê wan şikestî bin. ji wî awayî de gelek baş tê. Ve kelandina wan Ev duvê dewara ye. Erê. Yê pas çê nabe. Na, yê pes çêna. Yê dewarê mezin vegere ya golka be. Yani wisa ye ku mesela hinek çiya yê çêleka jî çê dikin em ê çêleka bikar nayînin ji ber ku zîf e nexurte. E wexta xurt nebe jî Goş tê ditine. Tabii goş tê datine. Erê. Ev donê wî zêde dibe. Ev ji xwe taybetiyekî wî heye, donê wî heye, donê wî zêde ye. Donê xwe de ji xwe dipije, ji xeynê wî avî. Teqqes. Newsa? Tabii donê xwe de dipije ji xeynî van tiştê ku em ser masê dibînin yani xwey, av, pîvaz û goş tut tişî tevlî ew kê nakin. Wekî Dîskê dî nakin. tiştekî dêm naxine, ew tenê dikeviye. Erê. Ev çend kilo Ev goşt e? 6 kiloye, ev ji bo 15 kesaye. Ji bo 15 Evet. kesaye. Yani takribi Yani rojê 400 gram falan. rojê xwe tek- taybet de vê çêdikî Evet. müşteriye te ji gorî wî tên. Bele. Ê ku wextê tu ji bo 15 kesa çêkir û ji 15 kesa zêdetir hatine çarçe. Ne birçî mümkün bîne. ne mümkün çünkü şu ev xornê taybet, rojên taybet da Kifşe. wekî rezervasyonê. Ha ha. Yani ekutên dibêjin mesaj boy me 8 kesa vekatîne, 4 kesa vekatîne. Yani kifşe müşteriyên wê Evet, evet. belliye ji Evet, ber mesela wî ji bo sebe 15 keseme amade ne kif me kif kiriye yani. ê baş. E şazdat da bêje em nikarin perçe ekşi bidin. Ne me jî berê rezervasyon kiribû. Ji ber wekî xwarina me saxlem e. Tabii, tabii. Tî de problem tune sebebê Gerçi bixwe. mazlum digo bura yemin di porsiyonda. Heta em boç naxurem ji vir naçî. Serçave Ev bura. vê heftiyê ne bu heftiyê de bindî sawer. Ana başvuru dibên duhok mala we em jî dibên goşto mala we. Aha ev baş e Bê tamam. minnete. Bi rastî jî sohbeta me gelek xweş derbas dibe em kêf xweş dibin temaşevanê me ji em hêvî dikin ku bu kêfê jê digirin lê belê em divê xwarina xwe jî çêkin. Belê em Yani zêde wextê me tune. Erê. Em bê sabrin jî duyalî de gerek em rojekî jî bisekinin ji ber ku dema me dirêj demekî Tabii. dirêj encam niha wext wan danekin. Erê. Niha qasî me dît ciyê te ciyekî biçûk e. Belê biçûk e. Xwaringehekî xwaringehekî biçûk e. Erê. Têra te dike ya. Besî min e, têra min e. Bes e. Yani tiştê mezin derdê wî jî bi rastî mezin e. Jî yani ji vê emrîşûn da nikarin yani stresek mezin û cuda em bikar bîne. Ji bo vîya ya zibêm yani ciyekî biçûk e firna te jî tune ye. Na firna min tune dibin firna êzik piştî ku yanan. me çêkir vê xwarinê divê Em ê bi hev rarin firnê. em ê her ne firnekî li wê derê em ê bavêjine Em ê firnê em û dem ê viya jî- wê terk bikin. Bi borîn em ya jî diyar bikin her firin jî nikare vê xornê çê bike. Yani ji ber ku bi rastî jî ew dixwaze kedek dixwaze firinek nas nebe, ustayekî baş nebe. Yani deyne ber agir ev xorin dişewite dibe qijik û Çê nabe. nayê xorin. Herkes nikare çêke me wî jî hîn Evet. bû. Hostayê me Viral Tantekîn kesek şanoger e. Wek wê jî behs kir 29 sal şanogerî kiriye. Di gelek lêstikên navdar ku ji hêla gel ve tên hezkirin de lîstiye. Her wiha di hin filmên sînema û rêzefîlman de jî cih girtiye.
Dema hûn çûn goşto ji xwe wêneyên wî yê lêstikvaniyê wek pêşengeh we pêşwazî dike. Tiştekî dî divî xwarinî de mihîm heye dîzika me ye. Dizik takas. Dîzik Gerek berivi dema dizika me gerek zavabe. em nan û dan çê dikin taybet em dixwazin tiştê kevnar jî nîşan bidin. Yani tiştê bav û kala ka berê xwarin çawa çê dikirin em gunda digerin û filan û bêvan em bi awê jî em dixwazin bi awê berê em ser tifkê xwarin çê dikin mesela. Ev dîzik jî ji wî awê ve giring e ji ber ku xwarina dîzika de çê dibe bi rastî jî tama cuda ye. Şu xud dîroka Mezopotamya'da jî dîzike yani ama bêje çend hezar sal e ev ji bo çêkirina pijandina xwarinê di jiyanê de ye. Ez bawer nakim ku yani 10 sal 20 sal sûnda jî ew bibe hinda bibe biçe. Na, hundan nabe ji ber ku Hatta ku Hê Kürt jî- hebin evinden nabe. hê jî miletê me gel Evet, yani li ser dîska da küçük hez wê xwarina wî dikin çê dikin baş e me got em zêde dirêj nekin lê diya dîsa ji me dirêj Kerem. niha me çi bikin Niha em ê çi bikin? Eh. Ez ê goş şûrkim. Tê jî pîvaza ji me re paqişkî. tamam em pîvaza sağ dêxinin Ere navê ere ere em pîvazê tamam hûr em nakin. pîvazê xwe em ê Şu qeşêrin wexta bi saxî em dikinê ew ke dema dipije ew jî belav dibe niha dişeyê. tiştekî ji temaşevanê xwe re bêjin ev ji ber ku goştî pir e Ere. 6 Me kîlo hûr goşt kir. e me li qesab da hûr kirin Evet, jî evet. lê belê perçeyekî Em jî evî perçî ji bo we hûr kir. me hûr bikin da ku çawa tê hûr kirin yani Evet. di ku de tê hûr kirin Yani şu cî monikê wan bellî ye. mokê wan movkê de hûr dibe Kerê didiye ew xwe bellî dike. Ha. Ne ew ki yani ne tiştekî yani ya mühim ew e ji ber Evet. yekî me xwast em ya jî nîşan Çika bidin hûr jî bira temaşevanê me hûr jî ew nekin. Hûrik jî jê nekin. Ya we çaxê mesela dibe aviya yani ku zêde hûr be hale diçe Ere, ere, namîne. perçe tê namîne mesela viya baş e. erê Vanê biçûk ana sivê wexta wexwar hûn ê jî bînin vana ew nabin yani. Pek zêde serê goş namîne. erê Ama deme dest pê kir, me jê tamam kir. tu îla dest pê bike Erê. jêke ji xwe me nîşan jî da ka di ku de Erê. bêjê kirin ez Wan jî Monika vaza da spî cî wî belli ye. Wexta we kerê da kêr bi xwe diçe pê. Hala way şorka kameramanê da. kif şev ji pisîne Sivê ew ji min Lêmelê. torpilî. lê belê ew çiqa birçî be jî feyde nake divê heta sibê bisekne erê wala ew zehmetiya xwarina heye zanî Erê. xwarina ku dilê mirov diçî û mirov li benda yî bisekne jê zehmettir tune Takas. Me goştê xwe hûr kir. tamam Goştê me amade ye. Way hevalê serdar ji me re pîvaz jî. pîvazê xwe jî ew bikin Ez vê kerê jî pir ditirsim kêran bezin. kêramezin ji pîvazê re di çêkirina vê xwarinê de zêde tiştek zehmet tune ya herî zehmet qeşartina pîvaza bû ew kar jî kete ser milê min lê dîsa jî ne probleme em ji halê xwe memnûnin me pîvazê xwe jî qeşart Erê me nek pîvaz. çavê me jî hêstir kir Tedî dibêjim pozê mîsana naşewt. tamam ev tamam bû em Niha, em ja dîska xwe Evet, dikarin bînin. Adênin vê ortê. Ji kerema xwe. Niha em ê goştê xwe bi cî bikin. bi cîkirina wî jî Yani li gor formülekî. Rêzê mirov Erê datî, erê. değil mi? Erê yani çiqa gulover be ew ka ew bide. Ew haciyê xwe wê baş bibîne. Pîvazê xwe ew ha pîvaz jî dêxine nava wê Nava wî. Eh. Ji ber ku derdora wî ew tema xwe bide goşt. baş e Bi rastî jî pîvaza me çav neyişt me. Niha em goştê xwe bicî Erê. dikin bo çame hêdî hêdî hazir İnşallah em ê wek sibê me û- destpêkê de jî got zêde zehmetiya wî tune ji bo Na, hazirkirinê na. lê belê zehmetiya wî çi ye û 16 saetê ku mirov li benda yî be Erê. Ew Merv karibe zehmetiya berxwe wî ku bide. mirov- ku mirov karibe berxwe bide zehmetiya wî ew e di
فرنه ده بپیجه آره. و روزک دویم رول هیویای بسکنه. نورا روی جمعه بکن انشالله. آره. بله ما دیسکا خود تشکر. Tamam. نه امه لگور کیلوی کفچیه کی چای امه خوای باونه. مثلا Yani- یا 6 کیلو bu امه من شش کفچی. از نه از زیاده ناوی من دبه کو یعنی هنه یک کسین اره کم خوی. کم خوی بخوازن هنه. Tamam. Yad karın آره. damadani ne berxoşi. اره جوی بی چار کفچی داوی می. Tamam. همه خویا خوشی آوید. و امه بارداف کشی آب بری سردن. Fraki avda. آره. Barda kadar ki Ziber av bu. derdid ne? جبر کو گوش نشوته خوب بگره. شخو پشتی و به میشه خوب اوکلوه. Şuha vaki di run falan beman نه نه ne نه. verdi ne? تو تشتی برنامه. Havcı nake. Tamam. Ava xwedê xwe. İdî nava wî avî de û di nava rûnê xwe de رونه خود دونی رو خود. پیوازه. û bi Ava ava pîvaza. pîvaza wê hêdî hêdî ji xwe re bipije. آره. Neha ew kame îdî hazir e. آماده ایجاره میبری خوب دم فرنه. Tamam. Temaşevanên hêja boça xwe me berda me xiste nava dîzkê de hazir e îdî dor hat ku em ji vir herin فرنê li wê derê em ê bavêjine firnê de û em ê li bendê bin heta ku sibê îdî derkeve و û em Em ê ji xwe re bixwin înşallah. ebe kem kem. Tamam. Kerem kem beri خوب. De baş. Me xwarina amade kir. Vaye em dîzika xwe dibin firnê. Şansê me baran jî dest pê kir. Lê tiştek nikare bibe asteng ji bo çêkirina vê xwarina xweş. Kavat bezvara. Qavat bijware. Sabi keko. Belê temaşevanê hêja piştî ku me boça xwe hazir kir. Em hatine firnê îdî. اره فرنامه ev dere. Em hatine ciyê dawî ku em ê îdî çêkin. و جیه Naha- هری به قیمت. Ciyê qîmet. Lê derê mühîm e. Sabi. Niha me çi bikin? نامه چی بکن امه جوار Hazır جوال değil mi? حسن امه پرچک فولیو بخوازن امه دوی گوشت خو فولیا تهیه آها ساعت خوش امه ببیاجی دوی دیسکا خو امه بگرن Tamam. آوا کی Ev ji bo zêde hewa هوا نگره Ew ka xwe Erê, buharayî hema- dernekeve pelmawî. ها ساعت خوش آها اما دوی Ama devî jî گر و Tiştekî dî nemayîdî. نا ایدی هم تسلیم ustay Di- خود کن او کداوی و وجداناوی اره Erê. اره Baş e. Niha îdî em ê vî bavêjine firnê. اره û کیکو sibê jî em ê کرم bên derxin. سبیجی میورن در ده بسم الله Temaşevanên hêja niha me boça xwe da hostayê xwe yê firnê و مشانم در me şande firnê dî em ê li bendê bin kundî bipije. اره Karê جا me آگر qediya دور جا آگر دور امیا جبیر نکن ji agir dûr be. اره گرک جا آگر دور بای گوشته من Wekî dîn çi taybetî kî yedî tune. نه ایدی ustay من اوی شخو دم بدم اوی کنترل اوی بکن Ew goştê me emanet ê wa ha. Ewnha jî hebin heta sibê. Sibê em ê bên derxin. Tamam. ده هایده خاطره و Hadi xatirê. bazı Sağ ol. beni paşiye de Sağ ol. Kerem kes Me dîska xwe avêt firnê. Niha êdî heta sibê em li bendê bin. Tişta em bikin nîne. Pêwîst e 16 saet em bisekinin. Belê temaşevanên hêja rojek sax sere derbas bû em hatin kunce kebaba xwe yê boç ji firnê derxin ostayê me Mural Usta cemeye her wiha em hatine firnê boça me di firnê de yê hêj îdî pijiyaye na tamam biye yani hazır hem derkin keko ku hazir bem derxin evet valla em derxin em bêsabrin bi rastî evet emarın tam avi mezdekin Temaşevanê me jî herhalde tu bêsabr Erê, erê. niha îdî dora xwarina wî ye lê divê ewil em ji firnê derxin
Vay malata. Hakkı kırak dine bira. Oy maşallah. Vay maşallah. Aha. Bu çame pijiye. Diyemel hem umaye. Brastijiz gelek hoş xuyat ke. Ka emeca jivir bibine dikani. Tabii emeven dikane. Emeven dikane. Emi bixun. Tamam. Deste ve sahibi spas kinç bu ve. Keko spastike malava. Sağ olun. Zep hatırı ve. Ses çabuk. Kerem ke. Me dîzika xwe hilgirt û em ber bi goşto ve diçin. Wek we em jî pir merak dikin da ku ev xwarin çawa çêbûye. Gelo hêjaye ew qa saet em sekinîne. Niha em ê bibînin. Dekawarin em carek din bibînin me kebaba bot çawa çêkir. Di serî de pêwîst e dîzikek me hebe. Ev goştê wê bikeve nava dîzikê dû vê dewara ye û mirov dikare li qesab bide amade kirin. Piştî em goştê xwe xweşik di dîzikê de rêz dikin, pîvazên me qeşartine bi awayek nehûrkirî em dêxin navê. Paşî em xuya wî lê dikin û qedehek av berdidin ser. Piştî 16 saeta di firnê de pijiya kebaba me yê boç ji xwarinê re amade ye. Belê temaşevanên hêja em hatine dawiyê îdî em gihane miradê xwe înşallah. İnşallah. Maşallah. Me boça xwe gava dî me ji firnê derxist me anî îdî em dora xwarinê ye. Erê. Em hatin dikanê kesek gelek kes ji hêviya wî bû. Ji ber yekî me nexwast em zêde dem jî bigirin em êdî dest parnayî bikin. Erê. Do hewa çî baran bû me bin baranê de birû çû îro dinya çikî xweş bû. Erê. Roj jî li me ve bû baş bû îro. Vural usta tê çi bêjî me re? Keko çi bêjim? Ahwal berteye tê bixwî tam bikî û tê nerînê xwe ji temaşevanan re bêjî par ver. Em tamam zêde dem negirin em tam bikin. de Paşê kerem me ki. sohbeta xwe jî berdewam De bikin. kerem ki. Em tamayî binêrin pêşî ka çawa pijiya ye. Tudbêqê ji hev ew bûye ha ev 16 saet Lê. di firnê de kumaye. Keko tu me 16 saat min jî bavê firnê vezî jestiyê xwe ku. Bi rastî jî gelek xweş çêbûye. Noşîcan be. Erê ya rastî xwarina me pir xweş çêbibû. Yanî berket ku ew qas dem em li bendê sekinîn. Ji xwe amet bi van aliyê xwe xweş e. Wisa xuya ye ji bo em van xweşiya bibînin em ê di demên pêş de jî dîsa werin vê bajarê bedew. Ev ya hem ji ber ku sade Erê. di rûnê xwe de Erê pije di rûnê xwe de dipêjî. û hem jî ew pîvazê me xistine navê jî temekî xweş Ava pîvazî de vere. Yani gotin jiretine ye. Noşîcan be. Destê te sağ ol. Gelek Noşîcan xweş be çêbûye. inşallah. Yani temaşevanê me jî eger ku merak dikin dikarin rojê çarşema werin Her çarşın werin vê derê Li vê goştê xwarinê boçe ye, belkî belê. nikar bin li malê Rastî çêkin zahmet de jî. çîz çêkirina zahmet e yani me bi hêsanî çêkir me bire firnê filan ama herkes nikare wî Lê ne were. lê belê dikarin bîne vê derê bixwin Bir wek adresekê ev der. Yani wexta hevalê ku tên demek berê jî hevalê kul kêleka me re dimiş ku em zikê xwe têr dikin em dilê xwe têr dikin. Yani em bi sohbetê bi heneka
car carnan vay dibini tembure me hene aşpece me heye bres mamoste renas ev canaj merak tembure tıkı yani hevalin helbes fantin helbes tadı koyun باش Eden evji beşten kilamat beşe evji yani hem ama yekem hem fail dil û verdi hem- binen ere hem çand nav hevde berdavam dike inşallah peşeroji em etisata inşallah ser dika jî bibînin inşallah براستی امی هیوی جی دکن امی دی خاطری خواب خوازن دم سرچه واره. هاتیه امی خاطری خواب خوازن و خوارنا خواب خون Kerem ki خبری noşi می can be kameraman براستی گلک برچینه بچاوکی وصل مد نیرن ere vallahi جبر یکی هم دریج نکن تماشاوانین هیجا ام لآمدی بون ام هاتن جم گوشتو جدو و ام هاتنه ما گو ام خوارنا کبابا بوچ جوره چیکن وی خوارنی جی ککی ورال براستی خوش چه دیگه من آمده و کدی من جی کی ندیه nine خوارنا بلکی نه خوارنا ور عایده ور به اما تو گلک خوش چه کریه براستی noşi can be ما جدو و ام هاتن ما حاضر کر ما آویت فرنه و 16 ساعت فرنه دما پشتی بو روژا دی ام هاتنه جاره کی دی ام رونشتن کوی دی ام بخون برنامه ما نانودان ایرو لور بداوی دبه حتی برنامه کی دی مین دخیر و خوشیه ده دم باش den baş بخواستنا خاطری خواه ام جارک دن به بیرا و بیخین دا که هندکارن من سر مدیا جواکی بشوپینن و نیرینین خواب موره پاروه بکن ناو نیشانین ما اوین